Carek cara rehmet lê bavê godar û hazira ji xênî şeytanê qulê dîwara. Gomê şivanek û jinka xwe bûn. Got feqîr bûn zarokê wan nebûn. Ku rojekê gote jina xwe re gola zê çime êş lê heta serim êş werim ku bebeka me çê nebe zê te kujim. Ku rabû zilêm barê xwe bar kir çû êş û jinik kete duşunca te bi vir de çû bi vir de hat ê çikê mêr gotê zo me zê te kujim. Heka saeteke ka do dare de çûn ku mêzen ku dengê kirê we hat ku mêrkê got ku şoş got ku bi xwedê vaye hat çare em nîne em kujê. Ku rabû hêkek anî pêça û pêça û pêça weka şiklê bebek kêlê kir û dêdikek çêkir xistê de û golorî bebek lorî. Ku mêrê bakiriyê de heka go jinkê heka go keçê heka xwedê te nehêlê go were ez westa hem were bin ve go ne mêrko wele ez nikam bebekê me yê girî. Go no no diyam no xwe hem lê go no ez ê barê xwe dênim. Go mêrik çû xênî got go ma kingê bebeka me çê bû got gola niha çê bûwa. Go mêrik digote jinkê re got go ez ê tîm here avekî bêne go jinkê meyîzan av di xênî de tune. Go gote mêrikê xwe re go saqin ser çavêyê neda alî û hema pejêne heta ser ma avê were. Ku rabû jinka gor berê xwe da avê û zilam bi serê bebek sekinî û hejand û hejand û hejand ku deng ji bebek nehat, got ku min diçiye ve avê vê gayê. Me rast e hema bebek nagirîn. Got ser çavê rakir û meyzan tiştek nîne cilike got vekir vekir got hêkek ji navê ket û raşt wê yekê li bin goyê dîwar da got çîçîkek jê pekî got got çî ku çî ku çî ku çî ku çû pêşiya diya xwe. Got ji teref Rebê alemê ve got Xwedê Teala got ew çîçîk got kire şiklê keçikî de di nava şiklê ewkê de be çîçikê de. Got çû pêşiya diya xwe got got dayê dayê got got çê got gola bavê min ez bin goyê dîwar da me wisa hatime vê derê. Got jinik vegerha malê got av da mêrik got got illeh bileh ez ê te kujim te çima ez xapandime got got heyra Erê min dixapandî lê vema Xwedê Teala wa hêka te kire çîçîk û hima belkî sebra me vê çîçîka me bê. Got gola zê gurênim xwim ku jinkê nehişt. Got rabû rojekî got zilamî razahiye got çîçîka gewr got meyîzan got dengê qîza û xorta hat û got dane pay hevdu got çûn got wilo weka golekî hat bin mala wa re bû baxçekek bû lê goleke di nav de bû. Got rabû çîçîka gewr jî kete pey wade û çû çû got çûne devê bexçe got ketin bexçe keçikê gund got çîçîkê got quz qurbana we me derî min ve jî vekin ez jî êm kevme hewz de got got de here çîçîka pîse heram tê çilo ê kevê avê me re tu çîçîkî tê xeniqê got patîşakî wî gundî hebû got di dinyayê de got belkî çûye darî 10 qîza 15 qîza got ti kes nedieciband. Got wê rojê got got şiwa keçikayê keçikê çin kevna avê de got kurê patîşa di camê de ye mela patîşa qarşê baxçe ye got çûn got hemû ecilê xwe ji xwe kirin û keta avê de û derketin dane ser riya malê hatin got kurê patîşa got got ah tu ji xwedê re bê zê dîqeta vê ewkê kişênin vê çîçîkê bê me keder dê wê çi ye got wextê çîçîkê Keçika da rê hatine malê got çîçîk kete nav baxçe de got şiklê xwe ji xwe kir got keçeka wilo xweşik û şeq û şemalayî da wî baxçî got kurê patîşa got ne dilekî got bi sed dilî dil ketiye de. Got got bi sekna wellah tu kî û tu keça kî zê taqîbeta te kim got kurê patîşa xwe berde hate devê baxçe got ha hakê çîçîkê şiklê xwe li xwe kir û got çîk û çîk û çîk û hate malê. Got kurê padîşah çû malê gongî siqintî û derb û çîk ji xwe re çê kirin. Got ku em nizanim ev qîza kî bû û ev ji kur hatibû û çawa ye. Ku rojekî padîşah gote xulamê xwe re got ku ka vakine kurê min bila were huzûra min, bî ma ka çi derdê kurê min heye. Got ku kurê min tu kurê paşa yî û hevqa em e zengîn in û malê me û milkê me heye û heka tu dil ketiye hineka de bêje. Got ku ez dil ketime yekê de lê ku ez bêjim tê min kujî. Got ku nana heyra min sod û ah tişta re dayî li ber destê Xwedê ku ez te nekujim. Got ku tê çê çîçîka şivan ji min re xwazin. Got ku îla serê xwe û bavê xwe xwaro tu patîşahî û tî bi nav û dengî tê çilo çê çîçîka gavên. Got ku nizam geleke te soz daye li ber destê Xwedê û pêxember tê çê çîçîkê ji min re xwazin. Ku rabû axa got xeber da xulamê xwe got ku hine mala şivên bêjin bêvarê patîşah û hesira axa ê ê mala we. Ku ew jina xwe tirsahan ku feqîr bûn got gola axa werî mala me serê me jêkê axa zû bi zû naçe mala feqîre derdikê axê he. Ku êvarê gulderî dan got selam eleykum eleykum eselam got rûniştin got xwedê çi qed dan heka çayek heka qehwe got anîn danîne ber wa vexwarin. Got padîşah bakire şivên got got heyra ez hatime tiştekî lê got tu min biqedênî. Got dev û diranî wî û jinkayî li hev ketin got got padîşahê Werhasil axayê min hima tu bê çi min ber te sekinîne terkî me nekuje. Got got na wila ez we nakujim lê ez hatime çîçîkê. Got ku wî axayê min çîçîk û ne tiştek wila çîçîkê bi qurbana te kim. Got hey melûme got dê pê zanê. Got hey girî û eman û zeman û got çilo tê çîçîka min diyê de û falan fîlan. Got ma ne şivan ji tirsa çîçîk da. Got rabû çîçîk bir û çû malê. Got çîçîk avê te oda kurê xwe got got haş te re bila serê te û bavê te bi xwe kete çikê ji çîçîkê. Ma te got çîçîk û çîçîk û çîçîk. Got rabû got wextê derketin çûn. Got kurê axê gotiye te got şiklê xwe ji xwe ke got heyra eman zeman ez çîçîkek im ez ê çilo şiklê xwe ji xwe kim. Got got ah tu ji Xwedê re dayî tu şiklê xwe ji xwe dikê ji xwe ke tu ji xwe nekê ez ê agir berdime te. Got rabû tirsa got rihê şêrîn e. Got feqîra çîçîkê got şiklê xwe ji xwe kir got qarînî bi gund ket got got wela agir girte qesra axê. Got ha ha kê kurê axê got betanî girte çîçîkê got got deqena xelkê wela agir mir. Got hingî xweşik bû hingî şewq û şemelayê da got got agir girtiye qesra axê. Got rabû sê roj û sê şeva got xencer kire ara xwe û çîçîkê da û got wilo pişta xwe da nehevdû raza. Got rojekî got axê rabû ser xwe got got xulamê xwe yê çûçikê got got ka here derê wî mal miriyatî de ma saxe miriye sê roja derê çîçikê de çi dike? Got wextê xulamê çûçikê çû devê derî got qulka derî de meyizan got keçeka wilo derê kurê dê got şeq û şemelayê de dê xênî got ji heyecanê çûçikê bayilmîş dikeve. Got ka saetek yeka do pê de biçin Got xulamê ortê dişêne. Got bê ka hera ew çû mir ma belkî xwedê tijî bimirê ma çi derdê vîye nayê. Got wextê çû got mêzan xulamê ew kê li wê dê bayilmîş ketê got wê jî serê xwe kire qulka derî de got çi mêzênê. Got şingî şewq û şemelayê dayê xênê tu bexwêne xwe tu wê keçikê têr nabê. Got wî jî got kurm û bayilmîş ket telê derî de. Got xulamê xwe yê siyal pey şiyand. Got got ka hera kurê mî saxe miriye ma çima ji qesrê naderkevê min du xulam şiyane tê siyayî got ew jî çû got meyzan got du ew kil devê derî ne bayê mişk ketine ku wî jî di qulka derî de meyzan got lal bû kir bû got gurm ew jî bayê mişk ket ji ew ka keçikê got weka saetekê di dua di arê de çû got meyzan padîşahê gew got got heyre ma erêv tev mirin ka ez herim. Got wextê got çû got qulka derî de meyîzand got padîşah jî bay nîş ket. Got got hingî xweşik bû û hingî elefatî bû. Got rabû a got rabû wer hesil got kureyî bi xwe ve hat got dîn bavê xwe kir xulamê kir got got ka rabe ya bo me çikolatê çima tu bay li mîş ketiya. Got got kurê min ah du soh ji te re got heft roj xwe ez 40 roj û 40 şevî ez dawata te li dar xwe. Got ku baba çîçîk ketê çilo daweta min derxê got ku çîçîk mîçîk min qebûl e. Got wer hesil got daweta kurê xwe 40 roj û 40 şevî li dar da. Got li dar da got weka mehekî heka di du heka bi siya darê de çû. Got rabû keçika kurê axê gote keçikê got qîma min ji te re nayê. Geleka tu bes vî şiklê li xwe kê çê devera tu şiklê xwe li xwe dikê dixênî dest te tenê dibînim xelk henekê xwe bi min dikê xelk dibê çilo kurê axayê kurê pata padîşahê û tu bi çîçîkê re zewiciye xelk henekê xwe bi min dikê serê nava toplumê de narabê got çîçîkê got gono got rojekî çîçîk çê got hevîrkê got di meyzênê got bên şixênî tê got çê got ê zilamê wê got agir berdayê şiklê çîçîkê got bê deqina bes li xwe kê vî ew kê Got rabû got xeyîdî. Got xeyîdî got hîç mêrê xwe re neştexilî. Got xwe lalêtê danî û neştexilî got heka salek heka do kesê darê de çûn got keçik û kurikî çêbû. Got rojekî goxtê zilamê nal mal bû got bi zarokê xwe re diştexilî. Goxtê zilam dihat got xwe dixeyîdan got got ez ê kerim lalim got deyî nedikir. Got rabû got rojekî kureyî gotî deka wilo piçikî bîr dibê Got beya bi wextê tî li malê diya min naştexilê lê got tî nê li malê diya min me re diştexilê me çima? Got radibê got bê kurê min zanê çê got bê çê got bê zê çim lê ez ji hundirû naderkevim. Ez ê xwe kima pişta deriyê odê de û bêjine ciya xwe bê mast û dimsê ji me re bike nava hev de. Got got bila. Wextê zilam got got hedê bi xatirê te zê çim got ceka dî vekira xwe kira pişta derî de. Got got zarokê gotin got got mas got misêya de ji ma re bixwe nav hev de mêxwin. Got xiste nav hev de got girîn. Got got çima hûn digirîn? Got got mast û dimsê şev veqetêne. Got got we serê bavê xwe xwarî. Got got niha lo dibêjina min re. Got ji pişta derî derket got got jinikê me çima tî tu qul ker û lalê tî bitênî? Got wer heslê wê rabû got şiyan de mala bavê wê got diyayê miribû got jinbaveka hebû û got keçeka wê jê mezin bi qasê çiçikê hebû lê got zêde zêde akirh bû. Got rojekî got hinik hatine çiçikê got hingî wirê jinbava wê û xweha wê jê şeha got bavê wê wê da got got ji xwe kurê axê berdaye û û zê keça xwe dim. Got rabû wextê got xêliyê hatin got gomê gelênlêk lêkin falan fîlan got keça xwe yê kirh got ji dê li çiçikê ve got kire binê gelênlêk de li hespê siwar kir û şiyand. Got ew ji xwe wilo birin û çûn û got em werin ser mesela çiçikê. Got rojekî got hevîr dikê got diya wê hingî wîrê jê dêşê û dinyayê dibê behs û xik behsayê dikê xik bê xweşike û halo ye. Got radibê got dibêje diya xwe re di ber hevîr de ya were hes li dibijin bavê. Got dibê ez tî bûme. Got zîlokî mara got dikê nava avê de û got didê keça xwe. Got wextê got vexwe got bê kuxte kuxtê got dibê çi bû got bê wela eyn tiştek çû qirka min. Got bê de xem nîne qê zilikeke tişteke tê de xem nîne. Got heka heyvek heka do heka sê heka çar darê de çin ku ûrê mezin dibê malûma maret nava keçikê de mezin dibê. Got gote bavê re got gola keça te bi hemleya û serê te tewandiye û geleke te bê bikujê. Got hingî çîçîkê a xweşik bû ku destê bavê neçûyê de û got rojekê got gote keça xwe re got got keça min were em bê çine nêçîrê wer hes lemê çine ber qaza heka nêçîrê got keça xwe dibê û diçê got bê melayê mexrebê wilo reş kevê erdê de got keçik bêjê bavê xwe re got bê hebe got bê çê got bê wela zî tîma. Got bê keça min her vê deka ha kanîkê xuya dikê. Ez jî westaha me û ez jî pîr im û heva kopalê min e û heva şewqa min e jî teqena ku tu ji wir ve werî tu netirsê tu dizanibî ku ez jî li vir im razayî me her avê vexwe û ez ê êm. Wextê çû ser kanîkê ku kir ku devê xwe têxê avê de ku meyza marekî ji nava şînayiyê serê xwe rakir. Got ku wa maro tu çi dikê tu ser bextê vê keçikê rûniştî te derê ev der şînayiye ava tu çima wilo li xwe dikê got ku na wila ez naderkevim ez ê nava ûr û pizûra de me û cihê min î germ e û yê xweş e ma zê çima der ma zê bê aqil im. Got carka dî ku marê dî bakirê de got ku maro derê tu ketî ser bextê vê keçika xweşik de û du zarokê wê hene û zilamê lê poşman bê guneha ji ûrê wê derê ku zilamê wê jî hingî pê hiseha ye û qehirî ye ku teqîbeta jina xwe dike û tarjiyê xwe tênî li dû xwe tê ku li ser kahnîkê ku erq tê keçikê ku her careke ku erq tê keçikê û ku mar ji navayê dertê ku di vereşê û mar dertê di vereşê û mar dertê ku marê gur bi çet kevê nava giya û avê de ku keçika gur wê de baydimîş dikevê. Ku dibê berê sibehê ku tav didê ku keçik bi ser hişê xwe ve tê ku ne ûr û ne tişt û goyê marekî li wê derê ye. Ku keçika gewr girî û ku berê xwe da ber kopanê bavê xwe ku hat ku meyza ne bav û ne tişt. Ku çû xwe kire nava Ew kî devîkî de û li wê dê rûnişt û girî ku melûma zilamê di pay dê ye ku ew qe ji dilê xwe re aniye bi kêf û bi eşq xeyîdan dê ku tê çima yanî dijmin xeyîdiye tu bi min re neştexiliye lê bi we ekis û wê jî ji xwe re feqîrê ku tê çima şiklê min şewtandiye ew qe bi min bi qedir bûwe her du şeve xeyîdî ne ku tajiyê kurê axê ku dora wê deviyê de diçin û tên diçin û tên ku kurê axê diçe li mêzênê ku yê jinkayê di nava deviyê de ye ku wer hesil bi hêvî û bi rica xwe davêje jinka xwe, jinka xwe qayîl dike û li pey xwe siwar dike û tênê tê malê. Û çîroka me çû nav deviya û rehmet lê bave ku der û hazira û ji xênî wî şeytankê qulkê dîwara. Û ev çîroka ha wele ji diya xwe seh kiribû. Diya min ji min re gotibû li Batmanê. We çi wextî lê Hesen? Wextekî şevê bû cîrana me nebû û televîzyon nebû. Me ha wilo ji me re gotin û di serê me de ma. Erê erê gelekî spas dikim.